وەک ئەڤ ڕۆنشتنا ناوێوێنا ڕۆشتنێک تایبەتە هات ئێلدار خستن ji bo yek wek bê hedef çawa bû îstîfaya hevserokatiya me a Meclisê Mamoste Hikmet ji ber got wek rêveberîk wek kantona Cizîrê û birengê xwe heta Bakur Rojhilatê Sûriyê jî dema got kesayetek cîkî debe erkek nû jêr tê pêşwazî kirin ku bixwaze erkê xwe kevin xwe jê derxîne bi îstîfayê ye Mamoste Hikmet jî ji ber got erkin nû هاتن پێشنیارکردن ژێرە وینا دیت پشتی نزیکی 4 ساڵە ji karê di meclisê de xwest erkê xwe biguherê û tevlî erkekî nû bê lewma li vir îstîfa xwe niha pêşwazî kiriye û heta vakêlîka jî hên tên nîqaşkirin tedî piştî 4 sala ji kar bi hev re nehesane got hevserokatiya meclisekê wek bê pişta xwe bidê meclisê û herê ne piçekî gelekî jî giran bi me wek endam wek hevserokatiya pêrê wek dîwan لێ کار divê bibe û dema got kar berdewam bê jî guhertin hene û veguhestin hene jîkî em dirin jîkî dî jî li gor girîngiya kar.